Şanderê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistura îro ragihand ku ew berdewam in di danûstandinên Cinêfê de, tevî ku duh serokê şanda rejêma Esed, Beşar El Cehferî, mezinê danûstandinên bi ser şanda opozisyona Sûrî ve Mihemed Elûş tohmetbar kir ku ew terorist e. Em wekû şanda Komara Erebî ya Sûrî ji me re ne cihê rêzê ye ku em li gel teroristan di danûstandinan de rasterast bicivin. Ji aliyê xwe ve Mihemed Elûş mezinê danûstandinan yê şanda opozisyona Sûrî got ku ew tu bersiva nade li ser axaftinên El Cehferî û dibêje bi xwe ta niha ewan biryar nedaye ku ew ê danûstandinên rasterast li gel şanda Esed bikin yan na. Elûş herwiha dibêje ku şanda Esed hewl dide ku hewlên navdewletî ji bo serkeftina danûstandinan têk bibe. Her li ser berdewambûna danûstandinan biryar e ku Dîmistura îro li gel şanda Koalîsyona Opozisyona Sûrî re bicive, piştî ku duh li gel şanda rejêma Esed civiya û tê de şanda Opozisyona Sûrî wê belgenameya xwe ya ku tê de wê nerîna xwe ji bo veguhestina siyasî li Sûriyê ji şanda rejêma Esed re bide xuyakirin biriya Dîmistura re ji aliyekî din ve û li gor çavdêrên siyasî yên navdewletî ku rijbûnekî Emerîkî-Rûsî heye ku danûstandinên Cinêfê berdewam bibin, bi taybetî piştî ku her yek ji Wezîrê Derve yê Emerîka John Kerry û hevşanê xwe yê Rûsî Sergey Lavrov peywendiyên telîfonî di derbarê rewşa Sûriyê de kirin. Tevî ku niha danûstandin berev alozbûnê ve diçe roj bi roj li gor dîtina çavdêrên siyasî.